Serokê Giştî yê Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê Selahedîn Demîrtaş di çarçoveya mêtîngên hilbijartinê heftê Hezîranê de yên Tirkiyê serdana Dêrsîmê kir. Demîrtaş destpêkê derbasî navçeya Mazgêrê dê bû ji wir jî hat li navenda bajarê Dêrsîmê mêtîngek girseyî li dar xist. Demîrtaş di destpêka axaftina xwe de diyar kir ku digel Dêrsîmê rastî êrişên herî hovane hatibin jî ti caran serî li ber stemkariyê danenaniye. Demîrtaş destnîşan kir ku dem hatiye welat bi rê ve bibin. Gava destpêkê ew e ku em ê dawî li hikûmraniya AKP'ê bînin. Demîrtaş dibêje jî ger em bi dîsplîn bin dê şeva heftê Hezîranê encamekê pir baş bistînin. Serokê Giştî HDP'ê Selahedîn Demîrtaş banga yekêtiyê kir û got, Rola yek dengî jî di pêvajoyê de dîrokî ye. Demîrtaş di vê bawerê de wiha pê de çû, Dibe ku dengê bendê hilweşîne dengê we be, ji we tika dikem yek bi nû yekêtiya xwe saz bikin.